Dema xweş be quwet be ji bo we. Yanî rastî jî hêvîdar im dixwazin nas bikin. Çima kehrebe li bajarê Kobanê bi vî rengî ye? Dema we jî baş be. Ji bajarê Kobanê carek din silav ji bo hemû bîneran. Rastî jî ji piştî ev entegrasyona ku çîbûyî li ser bingehê xizmetkirina gel û hemû pêkanîna pêwîstiyên gel yê sereke av, kehrebe, xizmetguzarî û her wiha şaredarî ku ji xwe beriya çend mehan jî hatibû entegrekirin. Lê niha dîsa jî saziya kehrebê ya bajarê Kobanê gorî ku ji me re ragihandin ji xwe destpêkê de vê dixwazim bêjim. Ev demekî dirêj e piştî ku ev entegrasyon çêbûye kehrebeya Kobanê her ku diçe xerabtir dibe. Dema ku saetekê tê yanî rastî jî dibe ku em bêjin sê çar saetan ser hev qut e him bi roj him bi şev. Dema ku yanî rastî jî derece digihêje jor çelî jî tu dibînî pir zehmetî tên jiyankirin. Her em nav xelkê ne her gazinca vê yekê dikin. Me bi xwe ez bi xwe beriya hefteyekê de du saziya kehrebê ketime ka ev pirsgirêk wê çawa çareser bibe. Lê mixabin bersifa vê yekê nehate danîn. Tenê gotin ku ew li benda kombûnekê ne yan civînekê ne ku bi rêveberiya ya herêmî re ango bi erebî dibêjin mudîr mentiqa yê bajarê Kobanê birûnin civînekê li dar bixin û çareseriyekê bikin. Ema ev tiştî bi vî awayî sereke, ev tiştên zehmet yê ku niha xelk ji ber nexweş dikeve, dermanên xelkê di berradan de ji ber berrad dolab jî serma tune ye, av germ e, rastî nexweşî derdikeve, ev mijara sereke roj bi roj derengtir dimîne. Xelk acizbûna xwe dibêje. Dibêje eger mijarên jiyanî yê sereke taybet vê dema havînê de ji bo çi kehrebe ewqas qut be. Berê jî ji wisa gelekî saetên wê baştir bû niha bi rû qet tune bû. Ev çend roj in hîdî hîdî bi şev jî saetên wê kêm dibe. Her kes ne xwediyê pereyên pir e, her kes nikare taqê şemsiyê ji bo xwe û ji mala xwe re girêde. Rastî yê ku halê wî xerab e, xerabtir dibe. Yê ku nikare ji xwe re taqa ya taqa şemsiyê, enerjiya rokê bikire jî her wisa bi nexweşî, bi zehmetiyekî pir mezin derbas dibe lê çare tune ye. Ji bo vê yekê jî em jî li bendê bûn ku em bersifekê ji wan bigirin lê ev hefteyeke mirov dikare bêje wekû ku tiştekî normal e lê jiyana xelkê gelekî zehmet derbas be. Ev civîna van jî ya rêveberiya herêmê kengî bê lidarxistin bi saziya eleketrîkê ya Kobanê re ev jî ne diyar e. Ji bona vê yekê jî me dixwest ji bona ji we re ragihînin, zehmetiyê xelkê bizanibin, zanibin xelk çi jiyan dike di bin vê tava zehmet de. Her kes xwedî zarok e. Her kes ne xwedî erebe û motor e ku biçe sûkê, biçe karekî xwe bike. Wê germê jiyan dike dema derbasî mal be, piştî ji karê xwe vegere derbasî mal be heman tişt e wekû ku tu li derve yî. Ji bona vî tiştî dixwazim yek ji mîvan, yek ji welatiyên bajarê Kobanê ew bi xwe bi zimanê xwe bêje ev zehmetiya çiqas giran e, çare li gorî wan wê çi be, heta kengî ev tehmûlkirin û heta kengî jî ev êşa jiyankirin. Niha bi me re ye yek ji welatiyên bajarê Kobanê Miştenûr Elî tu bi xêr hatî. Kerem ke. Ji te Nûr dixwazim bêjim tu di mal de sibeha xwe heta êvarê bê kehrebe ji to derbas kî. Wextê ku saetekê tê çend saetan qut e. Tu û zarokan çawa jiyan dikin bê elektrîk? Destpêkê xêrxwastina we hatin. Spas. Heval ji bo kehrebe na ji bo ev rewşê îndîmajê. Îndîmaj bûn ji bo gotin ê rewş baş bibe. Yek jê tê de ew mudir mentîqe bû. Ew sozê dida gel digo ez ê werim her tiştî pêk bînim he. Min lê xedemî da. Ê heta niha tiştekî xedemî çê nebêye. Yê herî niha muhim ew kerebe ye. Niha kerebe tê saetekê tê yanî çar saet qut dibe. Yanî rewşê niha de dinê germ e. Dereceyê hereretê digê 40, 43, 44. Yanî vê rewşê niha de jî pir germ e. Yanî korî Yan tê zarok hene ew zaroka pir bandor dibe. Ê niha kerebe rewşekî ku saetekê tê êvarê birin bin da darê, saetekê tê çar saeta xwe te. Rewşê xedemî bin da sifir e. Tiştekî çê bûyî niha halê hazir tune. Ew mudir mentîqe sozî dayî gel digo ez ê werim çêkim tiştek çê nebe. Ê diduyan jî av. Av dîsa tune ye. Yanî vê rewşê havînê de germayê de av tune ye. Û. Her çend riyan rûkê tê li cem we mal? Du roja rokê rê carê hê nê pirsgirêkê kerebê de. Yanî kerebe ber tenê ji av nê. Yanî meselê ji kerebê ye. Ew kerebe tune av tune. Yanî tu meselê dizanî ji na havîn e. Tenê germ e. Dereceyê heraretê pir av jî zêde gerek dibe. Dereceyê heraretê pir bilind dibe jî. Û ji milet re jî ne kerebe heye. Û xwe de meselê taqa taqa milet nikane kî bikire. Hinek hene kane bikirin, hinek in piranî sê parî milet nikane bi taqa bikire. Ji ber milet feqîr e. Ana biçî xesê binî zarok çiqas nexweş in ji ber vê germê ji kerebe tenê. Dixwazim vê bêjim, wan ava xwe cemidî ya qerimî, em kobanî dibêjin ya qerimî, ji kur tînin, ji kur peyda dikin. Heta saetekê av gorî ku ez dizanim nacemidê, nabê bûz. Ma ji xwe piranî milet yanî av dat av tune. Yanî tu bêjî avê qerimî zêde tune. Yanî darin bûz dikirin, bûz jî tune, ya kereba jî tune. Ana tu meyze dikî here binê piranî zarokan nexweş in. Însanê emir mezin hene, însanê bi ixtiyar hene, erdê hene. Ew kerebe derûrî gerek e û halê hazir soz dide milet dibêje em e kerebê berdin û çê bikin. Heta niha tiştî ku gotî hîn tiştek pêk naniye. Mudir. Daxwaza we çi ye? Hûn çi daxwaz dikin ji rêveberiya herêmê re? Daxwaza me em dibêjin va seda dest wan de ye. Yanî bere sed dest me de bû, kerebe hebû. Piştî kete dest wan ev sed dişirîn, ew cir ku kete dest wan e kerebe tune. Daxwaza me em dibêjin bira va kereba çê bibe ji bo milet vê germê pir germ e. Xwedê çêke. Sağ be spas. Rastî jî ez çiqas êşa vê yekê bêjim di warê xizmetguzerî de bajarê Kobanê zehmetiyekî pir mezin jiyan kir. Piştî ev entegrasyona ku çîbû, piştî ev sozê hatî dayîn, rastî jî ji ber ku niha taybet bendava Tişrînê di bin denetima hikûmeta Sûriyê ya demkî de ye, lê me dît ku guhertinekî bi çi rengî tam hate çêkirin piştî ku ket destê wan de. Av gelekî kêm e wekû mêvanê me welatiyê me jî bi bîr anî kehrebe jî heman tişt. Dixwazim vê yekê jî bêjim di derbarî ava cemidî de. Beriya çend rojan ez derbasî gundê Zêrîk bûm ku bi 35 kîlometreyan li başûrê bajarê Kobanê dikeve. Ev gund ne tenê demek e, heft meh in bê av bû, bê kehrebe bû. Ji ber ku kehrebe tune av jî tune bû. Rastî jî dayikê va yeka digot ku em vegeriyan bi dehan salan paşda vegeriyan. Ji ber ku ev bîdonê avê ji xwe re derdora wê xistibû telîz, ew av ser telîz de dirjan ta ku ew ava kêmekî hênik ne qerimî û ne cemidî, tenê ku avekî hilma ba jî were. Digot, eger ku qedera me îro baş be yanî hilmek ba were em dikarin siya darekê de rûnin. Eger ku neyê jî wê em ê ew roj hemû bi zehmetî û bi germ û gundan jî zêdetir germaya wê zêde ye. Rastî jî ev rewşa kehrebê li bajarê Kobanê ye. Her kes daxwaz dike ku ev saziya kehrebê hinekî hewldanên xwe zêdetir bike. Rêveberiya herêmê ya mudîrmentiqa ji bo xizmeta gel tiştekî bike ta ku ev gel karibe bi awayekî baştir jiyan bike. Dem dema havînî kesê emirmezin van tiştan tehmûl nakin. Em jî daxwaz dikin, em jî daxwaz dikin rewşa xelkê baştir bibe. Belê. Hêvîdar pirsek em bikin di vê derbarê de. Niha meseleya jenetoran çawa ye li bajarê Kobanê? Yanî jenetorên taybet hene ku di nava bajêr de bixebitin, kehrebê bidin? Belê min ev bi bîr nexist lê dixwazim vê yekê bêjim. Ev sîstem jî li Kobanê tune ya jenetoran. Tenê li sûkê ji bo kirîn û firotana tiştan te dî gelek caran ji bo her firoşgehekê lazim dibe ema wekû sîstem li bajar ya jenetoran ev qet nehatiye çêkirin. Ya saetan hebû ew jî gorî kehrebeya giştî yanî gorî pereyê wê tu didî dadigirî û bi vî rengî ji xwe kehrebe jî tune ye. Rastî jî mijar bi giştî bi zehmetî derbas dibe.